Bi dehhezaran şîniyên bajarê Qamişlo û gundewarê wê û ji hemû pêkhatiyên wê derketin xwepêşindaneke girseyî li bajarê Qamişlo ji bo şermezarkirina êrîşa dewleta Tirkiyeyê li ser kantona Efrînê. Xwepêşinderan berxwedana şervanên YPG û YPC û HSD silav kirin û piştgir kirin û bang li civata navdewletî kirin ku êrîşê dewleta Tirkiyeyê li ser Efrînê bisekinînin. Meşa me ji bo piştgiriya Efrînê ye. Kurdê xwe, erebê xwe, siryanê xwe, çi kesê aşîtîxwaz, çi kesê demokrat li vê de hazir e. Em dibêjin Efrîn em bi te re ne bi rihê xwe, bi canê xwe, bi malê xwe. Efrîn wê bi ser keve. Em jî tevlî vê meşê bûn, vê meşa girseyî. Em jî dixwazin bêjin yanî Efrîn bi heyatê de bi heyatê de nakeve destê wa çeta de. Û heta ji me werê jî em ê wê xetê biparêzin, xeta Efrînê û em ê bişopînin. Îro em piştgiriya miletê xwe yê Efrînê derketine û em dixwazin zûtirîn ev dengê alemê tev bigihê dengê me bigihê alemê tevî ji bo zextê li hikûmeta Tirkiyê bikin ji bo bisekinê. Em îro li vê derê li Qamişlo li hev civiyane hemû mukewinatê vê vî bajarê herêma Cizîrê ji bo ku em bi hev re bêjin û ev êrîşa li ser Efrînê êrîşek hovane ye, êrîşek li dijî mafê mirovayê, li dijî însaniyetê ye ji ber ku tim û berir jêr tune ye. Em bi hev re bang kin ku em xwedî li Efrîn derkevin hemû miletê Kurd, hemû miletê dinyayê. Serokeke ji Rojava dengê min ji vê de bigihê Erdoganê qatil. Qatilê zaroka, qatilê Kurda em hemû zarokê Efrînê ne. Wê Efrîn serkeve. Erdogan şermeza dikin. Ev ku êrîşî sivîla dike û êrîşî zaroka dike û êrîşî îxtiyara û kal û pîra dike. Em wî şermeza dikin û nehletê lê tînin. Ku ev dewletekî hove ne ku êrîşî sivîla dike. Heger mêrê zilamê bera sînga xwe têxe sînga YPG'ê û YPJ'ê. Û qesedê, heger fi'len zilamê bira sînga xwe têxe sînga şervana, bira nere sêvîla nekuje. Ji bîstê heyva yekê, dewleta Tirkiyeyê û komên tindirew yên pêv girêdayî weke DAIŞ'ê û Cebhet el-Nusrayê û Ehrar el-Şam êrîşî kantona Efrînê dike bi hemû cûreyên çekan û belafiran û aramiya ku li Efrînê heye armanc digre û sivîlan bombebaran dike û ev giş li pêşiya civata navdewletî Bêyî ku ti helwest jê derkeve ta nuha. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.